Hetê roja îro kala me pîre me defa daweta de dengbêj dibêjin. Evan kilama me de hem giriyandin hem aşbûn heye. Îro gunde me de zara me mezina me kiştik kurmancî em xeber didin. Zanbûne me kurmanc miletekî koçerî bûne. Em pêzdêwir ve meşxûl bûne. Loma jî em çilçiya de jîne. Kal bava me issa jîne em jî nagan wî formî dijîn. Rast e, milete me jî mîne milete dinê gelek ezab eziyet kişandiye. Wexta Sovyetê de milete me sirgûn kirine Qazaxistanê. Ne nêrewiya dîsa ji hetê roja îro me edet enene xwî kiriye. Ez kurmanc im, kurmanca Derekendê me. Em Derekendê de yaşemiş bûn, nenem digot em çend sala Derekendê yaşemiş bûn. Paşê em sirgûn kirine Qazaxistanê. Nenem digot em çûn Qazaxistanê çend sala Qazaxistanê de man. Paşê em zak ji vegerin Azerbaycan. Çunkî Azerbaycan de em rind yaşemiş dibûn. Mektebe me de jî zimana kurmancî em me hîm dikin. Kal pîre me hetê roja îro ey adet eneneyî hîm dike zara me. Hetê roja îro jî em ay adet eneneyî baş diçin. Loma jî milete me yalî ke Azerbaycîn de dijîn. Em fexr dikin çi em dewleta Azerbaycan de dijîn. Em fexr dikin çi Azerbaycan daha da mezin be, qewet be.